بە بۆنەی کۆتایی هاتنی ساڵی 2018 پارساڵ ئێمە و هەموو لایەنە پەیوەنددارەکان و ئاوارە و پەنابەرانیش پێمان وابوو کە کێشە و ئالیکاریên dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di sala borî de ango 2018 gihiştiye destê 5 milyon û 600,000 kesî. Di kongerekê rojnemavanî hevbeş de serokê dezgeha Xêrxwaziya Barzanî Musa Ehmed li gel rêveberê navenda hemahengiya hevbeş ya krîzan li Herêma Kurdistanê duh projeyên dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li seran serî Iraqê û Herêma Kurdistanê nemayîş kirin. Tê de dan diyar kirin ku di sala 2018 de Xêrxwaziya Barzanî 8,002 proje û çalakî li seranserî Iraqê û Herêma Kurdistanê û deverên ku pêwîstî bi alîkariyan heye encam daye. Ji wan projeyan 1 milyon û 8,681 malbatî sûd jê wergirtiye. Ango ew alîkarî gihiştiye destê 5 milyon û 667,508 kesî. Musa Ehmed da diyarkirin ku bihayê alîkariyên ku hatine bilavkirin 5 milyar û 76 milyon û 262,206 dînarê Iraqî hatiye bilavkirin ji aliyê dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di sala 2018 de. Li gorî serokê dezgehê eşkere kirî ku yek ji projeyên wan yên serekeyê sala 2019 projeya Ezîzan e, ango sêwiyan û kesên xwedan pêwîstiyên taybet û jinên jinûbî ew ê encam bidin û alîkariyan pêşkêşî wan bikin. Musa Ehmed eşkere kir ku plana dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ew e ku ofîsên xwe li Cinêv û Brukselê jî vekin ta ku êş û azarê gelê Kurd berdewam veguhêze. Ji aliyê xwe ve hûşeng Mihemed rêveberê navenda hemahengiya hevbeş ya krîzan li Herêma Kurdistanê ragihand ku di sala 2018 de berdewam koçberî û derbederî berev Herêma Kurdistanê ve ji Sûriyê û deverên rizgarkirî li Iraqê hebûn. Mihemed da diyarkirin ku hejmara penaber û derbederan li Herêma Kurdistanê milyon û 411,532 kesin. Bêhtiriya penaberan li bajar û bajarokan dijîn û rêjeya 37 ji sedê tinê di nava kampan de dijîn û hejmara kampan li Herêma Kurdistanê eşkere kiriye ku 9 kampin, 4 ji wan li Duhokê ne û 4 li Hewlêrê ne û yek jî li Silêmaniyê ye. Rêjeya 21 ji sedê ji rêjeya derbederan li nava kampan de dijîn û hejmara kampên derbederan jî 29 kampin. Ew jî li Hewlêr û Duhok û Silêmaniyê bilav dibin. Rêveberê navenda hemahengiya hevbeş ya krîzan li Herêma Kurdistanê eşkere kir ku Herêma Kurdistanê rastî gelek fişarê tê ji aliyê rêjeya bilind ya derbeder û penaberan yên ku xwe li Herêma Kurdistanê girtine û rojane Hikûmeta Herêma Kurdistanê bihayê 5 milyon û 400,000 dolarê Amerîkî serf dike, wate 162 milyon dolarê Amerîkî her heyv tê serfkirin, wate milyar û 900 milyon dolarê Amerîkî salane li ser derbeder û penaberan tê serfkirin bê ku Hikûmeta Kurdistanê tu alîkariyên madî ji tu aliyan werbigire.